Ji Qamişlo bi rêya Skypê Şemdîn Nebî, endamê Desteya Şêwermendê ya Partî Demokratî yê Kurdistan Sûriye wê bi me re bê. Dem baş. Dem baş. Mamosta, berî em li ser mijara nemayîşa leşkerî em biaxivin, destpêkê em li ser leşkeriya ciwanan ya neçar em rawestin. Piştî ewqas daxuyaniyan û piştî ewqas rexneyê hîn jî PYD berdewam e bi sepandina vê yasayê li Rojavayê Kurdistanê. Ev yek çawa tê xwendin û PYD dixwaze çi bigihîne? Destpêkê silav û rêz ji bo to hemî temaşevanên hêja û delal û birûmet. Ev PYD ji xwe berê ji roja ku ev biryar derxistiye her navê na fetrekê wê derkeve li ser sikayê serê sikakan wê xortê ciwan wê bigirê emrê wan neke 18 salî heta ku bigihê 30 salî û ev karê hanekê ne bû carek û dudo û sê û çar û em di qedexe dikin û em dibêjin karekî şaz e. Ewa PYD dixwaze biryara xwe tenê bigihîne serî, ewa dixwaze xwe tenê bibîne sikaka Kurdî de her ji layê siyasî û her ji layê civakî û iqtisadî û heme layan ve. Lê PYD xweş dizane jî û ev karê hay xirab berê milet dide koçberiyê, berê milet dide deverine dî û dizane jî ke te pêşketin jê re tune di Rojavayê Kurdistanê de, lê mixabin dibîne Misir li ser wê gavê û dîsa berdewam dike wî karî û car bi car jî xirabtir ji cara dî dike, cara dî yek li ser motorê di dolab bi guleyekê anîne xwarê û vê carê yek bi dara anîne xwarê û careke dî Xwedê zane wê bi çi rengî bêne xwarê. Ev qa xirabiyên hanekê an jî ev tiştê ne baş û ne dirust bêhtir tadê digihêne PYD û nahêlî PYD pêş kevê û PYD wê tarî ew ê bixisirê wê ne qediya Kurdî û Kurdistana Sûrî bixisirê. Ê mercim me wek ENKS wek Partî Demokratî Kurdistan cin me heta anhakê jî kêm wê pêşindanê me amade bin em nikarin dest çekan bikin em rajne sîlahan em ê filan tiştî kin em ê bêvan tiştî kin la kellefallahu nefsen illa wus'aha tişta ku em karin bikin em karin dakevin kolana em karin pêşindana bikin em karin vî tiştî bigihîne dunyayê em bigihîne Îttîhad Ewropî em bigihîne hevalbendê wê nake em bigihîne Rûsya em bigihîne Amerîka em bigihîne va cîhatê me'nî bi qediya Sûrî û cîhateke ye fe'len tehdê li miletekî tenê dike yanî miletê Kurd tenê dike ewan nikarê herê îro heriteyê li xelkê bigire nikarê herê helayê xwe li hemû xelkê bigire yekî sidfe hate girtin roja diya min eskerî diştexilê ew kes ereb e yan jî mesîhî ye min eskerî dibe alo wî berd wî berd انتهى الاقتباس di vir de çê dibe di vir de tu zanê û PYD ne ji laya Kurdî û Kurdistanî re dike. Lê mamoste tu nabînê ku ev kiryarên PYD ye ku narawestîne ew yek sedema wê pêwistiya wê bi leşkeran heye yan jê bi çekdaran heye wekû ew dibêjê ji bo bergiriyê. Bi taybet ev tiştî herî rast e ew na îro xort neman di Rojavayê Kurdistanê nisba asayîşên li ser hacîza disekine îro gihaye çilî ji sedî Ereb û ji xeyra Xiristiyan e û ji xeyran êdî Kurd êdî hemû xortê me netîca vê siyasetê koçber bûn yê bûn çûne Ewropayê bûn Herêma Kurdistana pîroz yê bûn li Kurdistana Tirkiyê ev herî ya rast e û ya dirust e ji ber nemabûna xorta di nav wanakê de ew vê vê karî bêhtir bicî tînin. Belê, girêdayî bi wê mijarê ve nemayîşên leşkerî li seranserî Rojavayê Kurdistanê ew yek çi nîşan dide? Ew nîşan dide û PYD tenê nikare tişkî bike, divê PYD re bide pêşmergê Rojavayê Kurdistanê ew ê ku çavê xelkê qurumî li riya wanakê da ku derbas bibin bi rengek biratî, bi rengek Kurdayetî ku karibin bi rastî xaka Kurdistanê pîroz e, xakek delal e. Em nabêjin quwatên YPGê ne quwat ne pîroz in, gavek pîroz wa jî daye wa jî şehîd dane lê îro tu zanî û mehtacî pêşmergan a quwatê hanekê. Tu xortekî YPGê Kurd dibînê ew bêhtir ji me eşqa wî heye ku ev pêşmergên Kurdistanê derbas bibin. Pêşmergê Kurdistana Sûrî bi taybet. Xortê me hene, çalakvaniyê me hene ku werin biparêzin vê xeta ji Endî were ta tu bigihê Ava Spî û Efrîn û Ava Spî. Mamosta ew neqebûlkirina PYD ji derbasbûna Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistane ew tiştek Kurdistanê re ew tişteke PYD eşkere diyar dike lê ev leşkerên siwar Reqqa ev nemayîşa ku li seranserî Rojavayê Kurdistanê çê dikin ev çi metirsiyê çê dike li ser Rojavayê Kurdistanê? Sane ev ji xwe tiştekî nû ye ku em bibînin ketaib yan jî kê eskerên ereb di pîkabên Defa Rubaî de li bajarê Qamişlo ser kêfa xwe bigerin û lê xinan li bajarê Tirbespiyê û Çelaxe bi navê Ketaib Siwar Reqa ev jî kê yanî bi rastî cihê şanaziyê Cihê nepîroziyê ye cim xelkê, cihê tirsê ye, cihê ku xelk bêhtir koçber bibe. Ev siwar reqa kî ne? Kê anîne? Mîlîşyatê Mihemed Faris em jê xilas nebûn, mîlîşyatê Be'es em jê xilas nebûn, Sotor em ji wan xilas nebûn, îro em bibînin kete bi navê siwar reqa, reqa ji wan firstir e herin, reqayê bihemênin, reqa DAIŞ tê de ye û çi xaka Qamişlo dikin, çi îtîfaq neqeba û PYD'ê de heye, çi îtîfaq heye. Miletê Kurd qebûl nake ji xêra Kurda hîmayeta wî bike. Belê mamoste pirs ew e, bibore. Ino belê miletê Kurd diçe cihê tirsiyê ne bes wê li avê xê, wellahî sînorê heşt dewleta xê heta ku bike cihekî ku amitiyê tê de bimînê. Bi rastî tirsîke mezin dikeve nava xelkê de wexta tu bibîne û sîlah û çekê giran û pîkaba û çara de û elema şoreşa Sûrî a ku PYD qedexe dikir a ku PYD digot ev elema Erdoganî ye ku rajê vê elemê ew Erdoganî ye ew hevalê DAIŞ e. Bi wê elemê derbasî nava paytexta Kurdistana Sûrî Qamişlo ta tu bigihê Tirbespiyê û Çelaxa û Cewabiyê û Dêrikê. Tiştekî herî giran e, tişkî herî zehmet e. Milat tirseke ecêb dikeve Skrayê de, gote dehne xwe bide sînorê di neqeba me û Kurdistana Tirkî û neqeba me û Kurdistana pîroz li Hewlêrê tê bizanibe bê rojê milet çiqa bar dide û ji aliyê qaçaxî ve diçe û hikûmeta Tirkî wan dike hemû netîcayê ev tirsa, netîcayê ev teserûfatê tişta ku tê xwestin ji YPG'ê îro. Beriya PYD'ê, YPG'ê ewa cihê pîrozbahiyê ku Bankê Pêşmergê Rojavayê Kurdistanê bi destê xwe biratî bixine nav destê hev de û parastina Qamişlo û Dêrikê û Efrînê û Kobanê û Rojavayê Kurdistanê yan jî Kurdistana Sûrî tevê bikin. Bi hezarên xorta wê vegerin ji Ewropa wê tevlî vê hêza Kurdî bibin. Kurdistan bi hacetî xortê xwe ye, bi hacetî Pêşmergê Rojavayê Kurdistanê ye ku derbas bibin. Divê em xwe şik dizanibin in û PYD nema êdî bi tena xwe karê tiştekî bike. Heyya ala sala PYD nema karê tiştî bike, PYD divê vî tiştî xwe şik fêm bike. Belê. Mamosta, hebûna hêzeke leşkerî ne Kurd li Rojavayê Kurdistanê wê wê pêşeroja Rojavayê Kurdistanê wê çawa bike, wê bike çi çi metirsiyê de? Nerîna te de wê çawa bê? Sane ez ê tişkî kurtayî ji te re bêjim. Heta ku pêşmerge hene û serokên wan pêşmerga Mesûdê Barzanî ye em natirsin. Bes ev teserrufatê hey ne baş û ne pîroz ew feqîrên Qamişlo tirsê dixine nava zarokan de. Tirsê dixin nava zarokan zarok Belê nava dixin. mamosta xwendina te ji ji metirsiya li ser Rojavayê Kurdistanê metirsî çi ye wê çi bibe? Wek wezîrê Muxaberatê Ferensî John gotî, Şerq el-Ewsat zehebe ile cehîm, hunak xerîte cedîde li Şerq Mamosta, bibûre, pirsa min zelal e, heger xwendina te ji pêşeroja Rojavayê Kurdistanê re hebe, di jêr hebûna vê hêza leşkerî yan ne Kurd de? Na na ne leş ew siwareqa ne leşkerê kurd in. Leşkerê ne leşkerê kurd ne kurd leşkerê ne kurd mamosta. Leşkerên niha ku nemayîşa li Rojavayê Kurdistanê çêdikin hebûna wa di Rojavayê Kurdistanê de şîrova te xwendina te ji pêşeroja Rojavayê Kurdistanê de di jêr siya hebûna van hêza wê çawa bê? Nerîna min ji pêşeroja Kurdistana Sûrî re pêşmerge wê derbas bibin. Quweta Kurdî muşterek wê çêbibe. Wê demek duwelî jêr were ji ber ku baweriya dinyayê tevdekî îro bi Kurda tê. Îro yê belkê li holê hol stand û siba pêşmergeyên Şingalê bistênin wê cihê DAIŞ nemîne. Ew ustûra hayî û mezin û bo xelk pê tirsan nîzama Sûrî û Îranê ku dama DAIŞ dikirin û pê xelk tirsandin şikest herivî tiştî wê nema û kê Kurda ew şikand bi alîkariya hevalbendên wê nake wek Amerîka wek dewletên Ferensî Sûriya û pêşeroja Sûriya bi taybetî wê dewletek federal bê Sûrî nema dimêne Sûriya wahide wahîde Sûriya wê dewletek federal bê pêşeroj wê ji qediya miletê Kurd re bê wê Kurdê bi ser kevin. Belê, Şemdîn Nebî endamê Desteya Şêwermend ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya ji Qamişlo ti bi me re bû, gelek spas.